Ez Zozan Mihemed rêvebera vî projey. Ev rikeme ferdît ku êkiş çalakiyê Komela Jinên Bexda li Kampa Dumîs êk bikeyn. Çalakiya me ya ev rike li ser kadê çawa kuran û zalaman nav van çalakiyê komelayetî de keyn û çawa dê wê hizrê gehînîn ku yeksanî mabeyna her du kur û kiçan çawa yeksanî di mabelê de bîtin. Bênim teqrîben û hedefa me ino ji vê musabaqê re em hatine vê mearedê ne bes ino em lewhat em ino va merasîman diyem şanî xelkê kin. Hedefa me ku ino em teqwiyê ji me re ye bil îstîfadeyê ji me re ye. Û dema me bêhtir bibe ino em cewê xwe jî bixeyirînin û em gelek kêfxweş in di vê mearedê de. Navê min Noşîn Osman e, min jî vê mearedê de şarikandiye, min lewhek çêkiriye, em spasiya we dikin.